احمد کایا بسترانین خو به دنگی خو ددلی همی کسان ده جی گرت بو. جیانا احمد کایا د سال 1957 ده لملتیه جدایک بویه. احمد کایا دما که 6 سالی بو به تنبورا که دخست دستین خو به دست جیانا خو یا موزیکی کر. جبر فقیریه به مالباتا خوره بری خو دا استنبولی. البوما خو یا یکم نگری یا رامن به ترکی اylama bebeğim lıvır derxist. Ağlama bebek, ağlama sende, umut sende, yarın sende. Ağlama bebek, ağlama sende, umut sende, yarın sende. Yağmur gibi gözlerinden akan yaş yine. Bu suskunluk, bu durgunluk, sıkıntın niye? Be alboma starana berband be Türkiye şapak Türk uzyu. Legiştiye velat denk vedide u dibe hunermendeki benav u denk. Serkeftenin wî gelek tiştên ne baş anîn bûn serên wî. Bi gelek hiccetan dost lê hatin vekirin û albomên wî hatin qedexekirin û berhevkirin. Bête jiyan li min heram. Ev çend sala hêviya bîna temam, tu nema hat li baxên gulan. Azadiye digerim, nabînim. Te digerim, nabînim. Ka bêje min heval, ka bêje. Hunermendê Kurd li kur nehqiyek hebe. Dengê xwe bilind dikir û di stranên xwe de qala neheq û bindestan dikir. Herî dawî Ahmed Kaya di sala 1999 de di şebeka ku xelat wegirta diyar kir ku wê bi zimanê dayika xwe an ku wê bi zimanê Kurdî stranekî bêje. Ez vê xelatê li ser navê komela mafên mirovan dayikên Şemiyê li ser navê hemû ketkarên magazînê Magazine emek veren bütün insanlar li ser navê hemû gelên Tirkiyeyê dîstînim alıyorum. û ez ê tiştekî din jî bibêjim. Di kaseta xwe ya bê de ji ber ku ez Kurdim ez ê straneke Kurdî jî bixwînim û klîpekê jê re bikişînim û ez dizanim ku kesên xwedanciger ku dê wê klîpê biweşînin jî hene. Eger neweşînin jî ez dizanim bê ew ê çawa bi gelê Tirkiye re hesabê xwe bibînin. Spas. Hayli bir berpirseki televizyon atı neye bir peyve? Evye devam etme. Dimer ki bağışın derve. Kurt martı neye? Kurt martı neye? Dimer ki bağışın bila bıcahına. Di bağışın derve. Verne verne di bağışın. Dimer ki bağışın. Ji ber vê gotinê hin kes ew kirin dijminê welatê xwe. Hunermendê navdar berê xwe da xerîbiyê. Ahmed Kaya ji ber wan gotinan ji welatê bav û kalên xwe ji dost û hevalên xwe dûr ket. Di 16 mijdara sala 2000 de dema ku xebata alboma xwe ya bi xatirê te çavî min dikir li Parîsê çû ber dilovaniya Xwedê. Ka bêje min heval, ka bêje. Bête jiyan li min heram, vay cana min, vay gula min. Bête jiyan li min heram, vay cana min, vay gula min. Tu bûyî kevokek spî lezmana ledi firî oy. Tu bûyî kevokek spî lezmana ledi firî oy.
Düzdülemin dernak evi, vay canamın, vay gülamın, vay yaramın.